Niha jî em di nav avahiya girtîgehê de ne, nav hepsê standin aliyê çeteyan ve û şop şopên şer da ev girtîgeh ji aliyê şervanên QSD ji çeteyan hat paqijkirin û Belê bîna îdarê ye, îdara girtîgeha Sînaa ya Hesekê ev ji aliyê şervanê QSD. Em niha ber bi deriyê girtîgehê ve diçin. Em niha dikevine hundirê girtîgehê. Ev dîwarê tedbîrê yê destpêkê ye. Vê derê şervanê QSD hene. Herî girîng ew bû ku şervanên QSD şerê din yên girtîgehê kirin. Do jî neh karmend hatibûn rizgarkirin.